Mijara ku heye tune ye. Niha skêçek me ye bi navê gardropê wê were. Ji ber ku lîstikvanê skêça parseka de ji wê de dileyîze ji min re gotin her hinkî temaşevana mijûl bike hetanê em xwe amade dikin. Tu dibê qey em wisa mijûlkirin tiştekî hêsan e, rehet e. Hûn amade bûn? Wa amade ne. Belê. Ez surprîza gardropê xera nekim. Niha hûn û skêça gardrop. Dema xweş. Ez gardrop. Bes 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 ji bo Xwedê bes bes. Hê jî qîja qîja te neqediye ya xwayî ez ê dîn bibim ez ê dîn bibim hê jî dilerize. Ev hoste li ku derê ye? Alo hoste. Ha. Ya bo hefteyekî taziya te neqediya. Ya vê sibê qediya lê çi şans merivekî me yî dijî min. Ez a niha li ser mesel im. Çawa çêbû êşa mirişka wê ketiye. Rojê yekî ji we dimire. Wele nizanim hey tiştek bi me ketiye lê xêr e. Ya ev dolap dîsa nasekine. Dolap? Erê. Dîsa? Erê. Ê tamam bo ez hatim. Tamam hadi zû wer, zû wer benda te me. Ya gardırop, gardırop trên derbas dibe ji ber wê de hejet min çawa tu min ji fêm nake yaw. Ana derdê te çi ye? Ha derdê te çi ye? Rojê deh caran serê xwe wisa dihejînî. Me te zimpare kir, me te wernîk kir, mîxê te temam e. Yaw ê min çar heb nigê min tune yê te çar heb nigê te heye. Trên, trên, dema trên derbas dibe ez wisa dihejim min dihecîne ha. Tu çawa min fêm nakî? Hey bê wijdan, hey bê însaf. Di hundirê te tenê gomlek û pantorek heye. Me bar jî li te giran nekiriye. Ya trên, trên tu çima min fêm nakî? Trên derbas dibe nava min dihejîne. Tu nankor î, nankor, nankor î. Erê, erê nankor î. Bê edeb, bê ehlaq, bê şerm, bê heya. Pê Xwedê bela te bide înşallah. Erê wellehî. Ya trên, trên. Ev trên jî royê deh çave derbas dibe. Gêj bû ma, gêj bû, gêj bû ma. Anam fêm kir. Mala Xwedê ava. Sedem trên e. Wexta ku trên derbas dibe wiha dilerize. Mala Xwedê ava fam kir. Ay heta niha çawa min dernexist. Dolap. Ez lêborina xwe dixwazim. Min efû bike. Ez zanim tu bi edeb î. Ez im bêedeb. Ez. Na na rica dikim na paşa heqaret. Na na ez bêedeb im, bêehlaq im. Xwedê bela min bide bela. Na na estağfurullah lê tenê ku hinekî önyargilî nebe. Na ez bê pêşdaraz hûnê jî fam nakin. Pêşdaraz önyargî yan. Tu çaw çawa fam. Peyvik. Ya hoste min te aciz kir. Dîsa hat ew gurê har. Ana nayê ber ji te re? He? Law seba te nikarin herin şînekî, nikarin herin ser mezel, sê roj ez xwarin naxwim, min zarokê xwe nedîtiye. Ez şev û bi roj pey te de me nikarim karê xwe bikim. Ma qey tu ji rûyê xwe jî fedî nakî law? He? Xwezî bila taziya te ji çê bikira em ji te ji xilas bûna. Yaw ka wey mala xwe bane nava bajêr. Yaw hingî dûr ez kengî têm vir, tansiyona min dikeve ji jetlax dibim. Ya hoste, sedem trên e, wexta ku trên derbas dibe wiha dilerize. Sedem trên e? Erê erê. Na na çi trên ji bênamûsiya xwe wer dike ez zanim. Na na. Na na law gere ez parçe kim. Sekin. Ev xwe 24 saet wisa dike ne? Na bi şev radikeve. Radikeve? Erê. Nare daşîrê. Bes ez du qola tê de vekim. Na na bes ez ê bibim bişewitînim. Cemîla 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 ji bo Xwedê bi. Çi Ez ji te re dibêjim sûcê îtinê ye, sûcê trênê ye. Trên? Ya trêna çi? Ez ê bavêjim makînê jê talaş çêkim. Ya. Erê erê. Bika wer. Yan ez ê bikim yatax. Cemîla Cemîla. Ya hoste. Gurê har xelas bikin. Ez naxwazim, ez naxwazim. Ha. Haş te re. Heqê tamîr û heqê rêya te. Kerem ke mala te ava. Kerem ke. Yanî tu dibêjî tu ji bo pera wisa dikî. Yanî hosta qismî tu dibêjî ji bo pera tên. Ji bo çi Ma tên? qey şerefa min tune. Tune. Wala hindik bû lê. Lê divê ez. Ez dilê xwe rehet kim. Law ger ez wî parçe. Wî bigir! Wî bigir, wî bigir, wî bigir! Ez ê nigê xwe ranekim. Ev çi nivîse li ser çetele te? Çetela min? Ya ji xwe her tim vekirî bû çetela min. Loma min jî got reklam bistînim. Qe pere qezenç kim. Oskan Otomotîv. Naw na naw. Bi Xwedê oste ciyekî pir stratejîk e. Ya ez ê Kurdan çêkim em têxin nav diranê xwe. Erê erê. Wî bigir! Ya Cemîla, Cemîla. Cemîla, Cemîla, Cemîla! Bisekine, oste bisekine, oste! Haş, bes! Heş! Aram be! Çi bikim? Berde, vê metxebê berde. Vê jî berde. Rûnê, Çi bikim? rûnê. Tamam nexeyde ya. Jetlaxa te derbas bû. Erê. Tamam. Na ez diçim ji te re çay tinim ji bo ku aram bê, heta ez têm behna xwe bide, tamam? Zû were Cemîla, zû were. Ez karim we tenê bêrim, ne? Na, na, zû were. Erê erê. Ha, Erê ez erê. çim. Erê. Ê min ser te ye. Alçak dolaf. Tu yî, Bêedeb. tu yî, Bênamûs. tu yî. Tu bisekine. Ez ê bi kêrê navê xwe ser te xêz bikim. Cemîla! Ha, ji te re. Çay jî bixwe, behna xwe bide, aram be, ha. Ela lêm ner ya, ela lêm ner. Awira jî çend dike min. Law gerek Ox! Ela gerek Bisekine, bisekine, tamam, derxe, derxe, ez ê bişom pêş deqê de zuha be, derxe. Derxim. Erê. Ya ma ne eybe. Ê ji xwe heta çetel me dît tiştek nema. Çiqasî bi edeb e. Ana xwişkê çetel qismî ji bo hosteya divê xuya bike çetelê me. Ew ji şanê ye. A baş bi temamî divê tawa xuya neke. A muhîm ev e. Hoste, niha guhê xwe bide min. Sedem trên e. Wexta ku trên derbas dibe, dolap dilerize. Temam? E çima wisa hêdî dibe qe ez ehmeq im ma? Ehmeq î. Gelo çima? Na her nav dolabê li wir pantor heye. Viya derxe bi dem lezê bişo wê pantorê li xwe ke. Temam? Li wir bisekine. Wexta ku trên derbas bû, ka binêre kîjan vî da sis bûye wan bijdîne. Temam? Ha tu dibê ji ber trênê bû. Hey mala Xwedê ava. Ya tu çima serî de nabêje ya? Çima nizanim. Tamam em ê de gişin. Hay. Ez ê di hundirê te de cixarê vexwim ka wer. Hadi ez te nanêrim. Derxe bide min. Tu jî nenêre. Özkan Otomotiv. Ha. Ya bigir. Ka. Te jî ji xwe kir. Bidim te. Ve ka derx. Pantorê te neket serê min. Aç te re. Heh. Ez pantorê te li xwe nakim. Aç te re. Bira bi te re bin. Hela bis min tornavî da ji bîr kir. Na na na. Ka wer. Ya ji bo Xwedê dema ku meriv li ser kar sibê heta êvarê min ho dişixulê heya, wellahî billahî ez ser û binê min di xweydanê de maye. Ez ya herî baş ev dîsa Cemîla ma Kurdî. Kesê Cemîla! Heram bi xwezî ji xêra Xwedê re rojekê ku ez wera ma û el divê dêrî pêşwazî bikira ma. Ya bêhnim bixarcim te ka ez cilê xwe biguherînim. Ew bigurî Na na ne mühim e. Hala hala. Ya ez xewneroj radibînim. Dibe ku ez batilî bim ji ber wê hinekî Apo derî bigir ceyran dike ceyran. Wala ev ev Hela wala ev xaniyê min e û ev qoltixê min e û ev dolaba min e. Cemîla! Wa Cemîla! Ha ha çi ye çi ye çi ye? Cemîla! Ha. Tu Cemîla yî? Na ez Cüneyt Arkın im. Ez Cemil. Cemîl im. Erê. Ev mala me ye. Erê mala me ye. Ev qoltixê me ne? Erê koltuğa me ye. Dolap. Ya Rabbi erê dolap dolabê me ye. O ev tirê jî Ev tirê jî rojê sê car ez ber deriyê me de diçêvtê. Cemîle ev? Hay Xwedê! Mêrek di vê rewşê de teqez tiştekî xerab bifikire. De îja wer safî bike ha. Kî ye? Pirs bê eymin ez karim pirsekê ji te bikim gelo tu kî çî tu ji ji ku ve tê tê bi ku ve herê xortê delal. Kekê ana ez te bêjim ez li hêviya trênê bûm tê bawer nekî. Çawa ez bawer nakim ma heqa me dinya nedîtiye babo we me jî dinya dîtiye rehet be. Ev cara yekem e mêrek di vê rewşê de bawer dike. Apo. Ha. Ez lêborina xwe dixwazim Cemîl. Çima? Bi goxê tê xwe hêrs bikî. Wê babo em jî hinekî modern in. Em jî êdî em zanin ma ez ê çawa hêrs bibim. Yanî. Yanî te bawer kir lêviya trenê ne wisa? Çawa min bawer nekiriye ez jî sibehê ve em matmayî mame. Yanî çima jinek bawer kiriye ku Trên di nava dolabê de derbas bê û xortek jî li rawestgehê sekîne li benda trênê ye. Çawa mêrek bawer neke ku yanî trên di nava dolaba wî de derbas dibê. Cemîle, dema ku meriv diçe rawestgeha trênê te carna meriv xwe şif tazî dike û carna jî meriv derbê kur dike û carna jî meriv bi bêceme ne wilo. Ez ê çima heta bi rawestgehê bi xwarziyê xwe re ez ê vêga werim. Em ê herin hêviya trênê bin. Erê erê em ê herin hêviya trênê bin. Hadi te were. Aqlê mêran.